Zelenskî didin xuyakirin, divan mercan de gotinên Erdogan ne cihê qebûlkirinê ne, ku hêberê gotibû pirsa Kurd pirsa hemû Tirkiyeyê ye û divê biriyên demokratîk û diyalogê bên çareserkirin. Belê li ser daxuyaniyên Serokê Partiya Dêv Babacan em dê derbasî Bakurê Kurdistanê Mêrdînê bibin. Mesûd Aydoğan Serokê Şaxan Mêrdînê Partiya Dêva mêvanê min e. Silav bû te kekê Mesûd. Kek Mesûd Alî Babacan dibêje ger tu bixwazê bizanibê pirsa Kurd heye divê tu ji welatiyê Kurd bipirse tu ji Kurdan bipirse pirsa Kurd heye yan nîne. دوێ دەربارەی دە شرۆڤەیە تە لەسەر ئاخەفتنا برێز باباجان بکرێت. berê ez û temaşevanê hêja ji nava Mêrdînê bi silavê ger û ji dil ez silav dikim. Wek we jî got xta sorunek hebe gerek mere ji muhatabê vê sewal bike. Wexta îro serokê Tirkî bê sorun tune ew ji wîr tune. Ama insanê dawa hekekî dike, wexta mere ji wan sewal dike, esas ji wir têfhem kirin bê mesela Kurd çi ye, mesela Kurda çi, sornê wan çi, muhatap jî Kurd in. Genel Başkanê me jî îro veya bi ziman anî, bi rastî jî gelekî rast bi cî anî, sornê Kurda hene û pirin. û van zemanê vê zemanê sornê jî her gihere sornê wan malesef bêtir dibe. Gerek çareser bibin van sornana. Nerina Genel Başkanı meşi divê Konya'da son derece isabet kiriye. Programa me berê divê Konya'da wextam axifî sewala goş mi çêbû. We got kek Mesûd ev fikrê te ne ya fikrê partiya te ne ew bê bîrawe. Wê çavê min got ki hem fikrê me yî hem fikrê partiya me yî. Ev sewalê we ji min kir vê nexlêj Genel Başkanê me Sayın Alî Babacan jî hat kirin. Wî jî nerîna xwe bi ziman anî. نەڕیناوی نەڕینامەی کەکەی مەسوود دخوازم یەکی بزانبم توزانێ لە جەم دەنگدەری کورد لە جەم کوردان وەختێکی گەلێکی پارتیên din ên Tirkiyeyê deng digirtin oyê xwe didanawa rayê xwe didanawa partiya hemî win dabûn AK Partî gava got di pirsa Kurd de pozîtîv bû Kurdan deng dane AK Partî Nuha gava ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan vê helwestê didê dibêje pirsa Kurd nîne, pirsa Kurd min çareser kiriye. Li gora bahweriya te Kurdê dengê xwe dîse bidine AK Partî yan jî wê bidine wan partiyenê ku xwe nêzîkî Kurdan dibîne. Bi rastî wexta Erdogan ev mesela Kurda dixwast bi çareser bikire wê çavê jî hûn lê dinarin ne û tenê bû. Ekibekî divê Konya'yê de dixwast çareser bike pêrebû û Genel Başkanê me Alî Babacan jî divê ekibê de bû. Yani em îro fehm dikin ki ew nerîna wî li sorina Kurdî de nerîn ne fikra wî bû, fikra ekîba wî bû. Çünkü ew ekîb wexta ji dora wî çû pêv Erdogan jî divê Konya'yê fikra xwe riya xwe tamamen degiş kir. Veya jî tê xwaniye kirin ev Genel Başkanê me jî duwê partiyê de Partiya Erdogan de AKP'de bela van fikrê xwe bi cî û bi ruh nikarî bû baniyana ji xwe partiyan nû vekir. Veya gel jî divîne û germayak zêde zêde li ser Deva Partîsî li şaxa Mêrdînê jî we dikarim bêjim şaxê cîranê bajarê me jî werêne. Ez baweriya xwe tînim baweriya wan bi me û bi partiya me û bi Genel Başkanê me heye. Em xweşik zanin ev sorun çareser nebe. Soruna Kurda çareser nebe. Soruna Türkî jî çareser nabe. Kek Mesûd her divê derbarê de ez te bipirsim niha. Yani bi milyonan Kurdê Tirkiye dinya hemû dibêje dibê pirsa Kurd heye li Washington, li Moskow, li Brüksel, li hemû cîhanê dibêjin pirsa Kurd heye divê biriya demokrasiyê pirsa Kurd bikevê riyeka çareseriyê de gelo bê ku ev pirs bê çareserkirin gora baweriya te mümkün e pêşketin demokrasî mafê mirov li Tirkiye pêk were? Kurd û Türk li vê memleketê li vê dewletê bi hev dijin. Aliyek di seqintiya wî hebe aliyê dî jî rehet nabe pêş nakeve. Em dinirin ki heya ev soruna Kurdî bi barişî û bi biratî hal nebe gelek mahfê dibêr xera dibe.
ekonomi berxara dibe, hukuk berxara dibe, eğitim berxara dibe. Vana yek bir ev gireydayi. Hayat demokrasi ne Türkiye ki ew jî bağlî Kürt sorunu û çareserkirina wê van holê dijî di van koniyê dijî pêşketin pir zor e nemimkün e. Ev nehewcê mere texmîn bike di pratika di gelek sala de ev di 5 salî di 40 salî de kabê 100 salî vê pratikê zata xwanî bûye. Ev sorun di çend sala barış sürecî hebkî xweş jêbû millet umut hatwan ve çayê bile di wextekî kin de peşketin çêbû. Bi tamama Türkiye peşketin çêbû. Demokrasi peşketin çêbû, hukuk peşketin çêbû, demokrasi peşketin çêbû, ekonomik olarak jî peşketin çêbû. Ama kinga gıpışta xwedan veriye û wexta şiddet cart hat ser holê ser hat mesele avana giş em pir sürat jê dûr ketin. İro em lê dinerin em ji çend sal berê jî xerabtirin. Yani ekonomik olarak, hukuk, demokrasi olarak xerabtir. Vana hev girîdayî heya soruna Kurda çareser nebe. Van sorunu dijî tücarî ez bawer nakim gixweşik bi cîbê anîn û çareser bibe. Belê spas bo te Mesûd Aydoğan serokê Şaxa Mêrdînê yê Partiya Dêva ku ji Mêrdînê Tirkel. Li Li Tirkiye û Bakurê Kurdistan